Li Bakur piştî pêncî û yek rojan berber û kuaför hatin vekirin. Welatiyên ku nêzî du mehanin nekarîne biçin berber û kuaföran, êdî di nav tedbîran de dikarin karên xwe yên taybet bidin kirin. Li gorî biryara Wezareta Karên Navxweyî dê berber û kuaför saet 9 sibê werin vekirin û heta 9 şevê dê xizmetê bidin. 33 yıldır kuaför sektöründe çalışıyoruz. Ev 33 salin ku ez kuaföriye dikim. Min heta niha tiştekî wiha nedîtibû. Ji pêncî rojan zêdetir kargehên me girtîbû, ev jî ji bo me û xebatkarên me û müşteriyê me pêvajoyeke gelek zehmet bû. Niha jî li gorî rênimayan em kar dikin. Bila müşteriyê me rihet bin. Em ê dor bi dor wan jî bigirin. Biz yapmamız gereken her şeyi yaptık devletin de desteğiyle. Ez divê baweriyê de me ku divê pêvajoyê de me berpirsyariya xwe bicih anî. Lê em di pêvajoyeke zehmet re derbas bûn. Me li gorî pêşniyarên wezaretê tedbîrên xwe girtine. Lê meha jî paqijiyê hebe. Em dibêjin bila müşteriyên me jî pabendî rênimayan bin. û bila bê perewerin lê bila bê maske neyin. Li gorî giştînameya Wezaretê divê xebatkarên van kargehan û müşterî jî maskeyan bikarbînin. Divê piştî her müşteriyekê kursî û hemû amûr werin dezenfekte kirin. Êdî li berber û kuaföran destmal û peştemalên tenê careke têne bikaranîn dê hebin. Lê heger müşterî bixwaze, dikare destmal û şeh û amûrên xwe yên taybet jî bikarbîne. 50 gün boyunca evde yattık ve çok sıkılıyorduk gerçekten de. Em pêncî rojan li mal rûniştin. Lê kiriya me û mûçeyên xebatkarên me berdewam bûn. Em esnafin, em nikarin li mal rûnên. Lê ji bo parastina tenduristiyê, em jî pabendî rênimayan bûn. Em li gorî giştînameya Wezaretê tevdigerin. Li gorî giştînameya Wezaretê heta demekê dê ji bo kurkirina rih û simbêlan ciletneyên bikar anîn. Tenê dê makîne werin bikar anîn. Kuaförên jinan jî dê nekarin makyajê bikin û xizmetên bedevkirinê bidin. Hemû rê û rêbazên tedbîrên parastinê bi pêşniyarên Lijneya Zanistî tên girtin. Li gorî ragihandina Wezaretê berber û kuaförên ku pabendî rênimayan nemînin dê werin sizakirin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.